Careka di dîsa weke xelkê Şingalê, weke jinê Êzidî, weke şopdarê wan jinê heta roja evro ferman li ser tê kirin. Heta roja me ya evro êrîş li ser me hinine weke çawa ev DAIŞ bi ser neketin bi navê DAIŞ bi balafira 24 saeta ê ser serê me balafirê Tirka ê dikê ben çawa alemê dinyayê hemî çavê xwe girt li sê heşt çavê xwe girtin bi hezara qîç û jinê Êzidiya li ber çavê dinyayê hemî hatin girtin û revandin û xort hatin serjêkirin û birin û û hetanekî roja evro ew ferman a li ser me berdewam e. Û weke xelkê Şingalê weke jinê Êzidî em jî li ber xwe den û îrada me ji teyarê wan xurtir e. Reîsê Iraqê Şekiliya evro minaseba wî careka dê êrîşi ser Şingalê çêbû. Wele çi bikin jî em Tirka axa Şingalê naden. Bi jineka Êzidî jî bimînê ew Tirka axa xwe nade û jinê Êzidî ne jinê berê ne careka di koletiyê qebûl bikin ji Erdogan re ji Berzanî re ji ey însan re Amerîka bê kî bê çi dike bere mirineka bi şeref û namûs li ser axa xwe meş malê dinyayê hemî xweştir e û dewleta Iraqê. Dewleta Iraqê heke ne hevkar be ayetê bi Tirka re evro roja evro dîs heta roja evro balafirê wan li ser me xênc kimyayê nabarînê bes heta roja evro topbaran li ser me tê kirin bes wê kimya wê jî bilake ser miletê Şingalê heke wiha ço dinya û alem hemi bêdeng bû însanetiyê hemî guh û çavê xwe girtine ka çi li Şingalê hine. Çi di Şingalê hine xênc ji binî zaroyê Şingalê û şervanê êd Êzidiyayê ê li sê heşt li ber xwe sekinîn heta roja evro ev sileha xwe. Ne ti teyar li Şingalê hine, ne ti neft li Şingalê, çi li Şingalê hine xênc ez vîn meşol û axa me û behweriya me dûr bikin. Bes çi bikin em tirka behweriya xwe axa xwe naden û em ê hî bêtir îrada xwe xurt bikin û hî bêtir em li ser soza xwe ne û em soza şehîdêd me dayî em jî li pê soza şehîdêd xwe ne. Em li pê soza zarokê xwe ne çi dibê bere bibê û evro hatine mîr jî ew jî mîrê Êzidiya ye ser çave bê bes evro di vî wextê mîr hat ne balafir ser çiwayê Şingalê ban di vî wextê çê cihekî qala Şingalê bike wekî balafir Şingalê di vî wextê çoyî çi qonaxa çoyî got bêz naçim ev tişt êrîş li ser miletê min tê kirin ah evro dîsa careka din zarokê me daye balafirê keşfê herro herro ev sêng û sêng şeqî Êzidiyan naben balafirê herroyê terempêleka medenî de. Û careka di dîsa em soza xwe nû dikin û em ji Erdogan natirsin û çi bike bere bike û em berxwedaniya xwe kin û zarokê me şervanê me ne û em careka di koletiyê qebûl nakin weke jinê Êzidî. Şingalê bêjî berxwedana Şingalê mêjî namîrin şahîd namîrin şahîd.